100,000 سلاف و برێزاری شاعرê nemrê gelê Kurd cegerxwîn em rêzdarî bîrtînin dîsa. Bes millet li te şerme heta kingê dixewda bî dibin destên neyaran de hêjar û dîl û kolabî. Bahar vatê çiya xweş bûn weke şêran herin şer em çima wer jar û xemgîn bî heta kingê tu ranabî. Binêrin win li engola weka şêran ketin çola serê te hişk wekî pola dibin destê neyaran bî. Serî hûdî tu gernasî eger rabî tu mêrxasî gel rast e divê bimrî di nav dijmin de wenda bî. Ji dijmin re dibî rêncber bi paş te mayî bêrêber ji bo dijmin dibî şevger besa îdî wiha nabî. Werek carek ji xewra be weka gernas û şêra be wek pêk bêne bi hewra be divê em hişyar û zanabî. Bes ewin rê bidin zana bidin pezan û hozana ji bo vir li pey şopa begu şêx û axa bî. Çi ol çi êl û çi malbatin ew ê din qey hemî tatin hemî yekdar û yek katin bibin yekda ku dil şabî. Bi tang û top û yek millet tu kavan paş te bavêjî heta kingî li benda wan nivîştê şeyx û seyda bî. Tu guh mede wan beg axa xwera pêçe li ser şaxa ji dijmin bigire wan baxa tu dê de serdar û paşa bî. Cigerxwînin dixwazim ku ji bo te rast bibêjim ez tu guhdarê li dengê min ne ku saza li ber gabî. Gelek spas dikim.